Berde. Were ez qesrê li benda te me. Lîstikên wekî Hamlet, Nexweşên Nexweşiyê ên klasîkên cîhanî wekî çend lîstikên din li Şanoya Bajêr a Amedê bi awayekî serkeftî hatibû pêşkêşkirin. Di dema rêvebiriya HDP'ê de gelek lîstikên kurdî hatin pêşkêşkirin, festîval hatin lidarxistin, pêşbirka teksta şanoya kurdî jî hat lidarxistin. Lê bi hatina qayûman hemî derfet ên ji bo hilberandina berhemên çandî ji dest hatin girtin. 15 şanogerên kurd niha bi derfetên xwe di şertên zehmet de li holeka biçûk hunera xwe didomînin. Şanoya Bajêr a Amedê di gel tunebûna derfetan salê sê heb lîstika bi awayekî serkeftî pêşkêşê temaşevanên Amedê her wisa bajarên kurdan dike. Derhênerê Şanoya Bajêr a Amedê Ruknetîn Gunek ku ew behsa serhatiya Şanoya Bajêr dike. Şanoya Bajêr ya Amedê di sala nodî de bi awayekî profesyonel vedibe. Yekemîn car di 1030 de lîstikeke kurmancî kir repertuara xwe. Ew jî lîstika Murathan Mungan ya bi navê Taziye Hewarî bi navê Hewarî hat wergerandin. Heta 2010 a her sal bi du zimanî, bi kurdî û bi tirkî repertuara xwe ava kir. Ji 2010 a şûn de heta 2016 bi tenê bi kurdî repertuar ava kir. Ophelia, Hamlet rast e. Wela vê sax e. Hamlet! Hestiyê pozê bavê te re bizewce, xwartiyê Mîrza, Purgonê kurê Mîrza Dayfoyus e. Hin lîstik em bêjin kurmancî û hin lîstik bi zazakî datin amadekirin. Piştî ku qayûm hat destan ser şaredariyê, me jî wek Şanoya Bajara Amedê ev der wek cihekî taybet serbixwe me ava kir. Ev nêzîkî sê salê jî xebatên xwe em li vir berdewam dikin. Şanoya Bajêr niha bi 15 endaman bi holeka biçûk bi dilsoziyek mezin karê xwe didomîne. Vir jî yanî ne piştgiriya em bêjin saziyekê yanî ev der ji ber ku serbixwe ye tenê piştgiriya gel ev der ser piya dimîne. Ruknetîn dide xuyakirin ku derfeta nebûna cihê pêşkêşkirinê astengiyeke li pêş temaşevan û şanogeran. Her lîstikeke me ku em vir dilîzin ya hê ti lîstikek me vir vala derbas nebî yanî yek cihekî vala jî derbas nebîye. Gihîştina temaşevan a vî awayî dibe problem. Ji hêla aborî ve ji bo şanoya taybet ev pirsgirêkek e. Yanî ji ber ku em bêjin li vir 15 xebatkarê vê şanoyê hene. Ruknetîn behsa astengiyên pêş şanoya kurdî jî dike. Du problemê girîng hene ku bi tenê piştgiriya temaşevan a ew encam dernakevin. Mesela yek jê avahî ya duyemîn jî produksiyona amadekirina lîstikekê em bêjin. Pirsgirêkên cuda jî hene yanî ê navxweyî em bêjin mesela wek ji hêla teksên yanî şanoya kurdî mesela em bêjin ê rojane mesela yanî zû bi zû nayên nivîsandin. Ji hêla lîstikvaniyê ve em bêjin, ji hêla perwerdê ve em bêjin. Hêjayê gotinê ku di dema rêvebiriya HDP'ê de ji 2008an heta roja me Festîvalaya Şanoya Kurdî li dar ket. Tayînkirina qayûman jî ji bo dewamkirina festîvalê nebû asteng ku sê sal e li vê hola biçûk festîval dewam dike. Ev ya Hamlet. Yek ji kedkarê Şanoya Kurdî Mehmet Emîn Yalçinkaya ji nexweşiyeka giran sal û nîv berê emrê Xwedê kir ku Ruknetîn dibêje Mamoste Emîn ji pişta Şanoya Kurdî çû. Şanoya Bajêr a Amedê bi salê sê lîstikên Kurdî ji bo çanda Kurdî xizmeteka mezin û valahiyeka kûr dadigire. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.